Temaşevan hêja mebesta min e serincawe bo rewşa hilbijartinan radikêşim. Elbete jinan derfetekê gelek pê dan di hemû kayên jiyanê de. Yekê ji binemayên pêşketina welatan ku ev li Malîzya li gelek welatên din kiriye pêve eger rol bi jinê bête dan welat hemû aliyekê ve dê pêşkeve. Lê eger rol bi jinê neyête dan welat bi tu awayekê pêş nakeve ji ber ku jin nîva civakî ye. Dayika nîvadiya civakî ye, xwedankera nîvadiya civakî ye, kewata hêza wê di gelekê rastan de gelekê bi bandor e, hestiyartir e, atifîtir e, dilûvantir e jî. Êdî kandîdeka din jî li Duhokê ye, ew jî barêz Diktor e Kurdistan Mihemed Tahir, kandîda Partiya Demokrata Kurdistanê li Duhokê digel me û niha em ê digel wê vê nîqaşê bikin. Diktor e, dema te baş be. Heke Vala Ferîd ew jî seroka lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê jinekê hêja û niyasî gotî ku partî pitir hemû aliyan derfetê bi jinan dide ku di hemû kayan de bêne pêş. Taybetî jî di warê parlamentariyê de ku parlaman bêguman saziya herî bilind ya yasadanên û çavdêrî kirinê ye. Kewata tu vê çawa dibînî gelo? Ev ê derfetê bûwe weke jin. Belê, spas bo vê derfetê, spas bo hewe hemiya. Her ji damezrandina Partî Demokratî Kurdistan rolê afretê yê berçav e. Çi cara rolê wê nehatiye ji bîr kirin. Mil bi milê zalamî ve ye. Rolê wê û yê zalamî ji êk e, mafê wê nehatiye xwarin. Ku em sehkene dîrokê jî de li hemî şoreşa de milê afretê bi milê zalamî ve biye. Hemî şoreşa de xizmeta kirî, şoreşa Eylûlê, Gulanê heta ya şerê DAIŞ jî afretê wek pêşmerge, wek nûjdar, wek jineka nandeh bi dîrok û xankê dixwe ya şiyay şoreşê pêş ve bed. Em jî evro ke berhemê wan e, em jî kiçê wan e, em jî serferaz in bi wa. Lewa evro ke em jî heko dibêjin bi rêjeka baş yê hatîne kandîdkirin û heko dibên afret şêtin rolê xwe bînîtin li hemî dam û dezgeha, li hemî şwêna û ya serkeftiye jî evro ke em jî wek afret bi rêjeka baş yê hatîne kandîdkirin li ser astê herêmê. Çunku ji ber gelek hokara, hokarê yasayiyê teyn, yê civakiyê teyn, hokarê yasayî ew e evro ke vêtin nizba afretê sîhê kêmtir nebîtin. Çunku ew rêja henê heta sîhê sedê bo afretê ye. Heko em bên bikene nimûne li bazinê parêzgeha Duhokê me 48 kandîdê teyn li ser lîsta 190 15 jin şiwa em afretin şanazî ve. û hemî gava heko min amaje pê day Partî Demokratî Kurdistan rolê afretê berze nekiriye û mil bi milê zalamî ve xebata kirî. Ev rûke jî ew derfeta bû me hatî dîsa em mil bi milê zalamî ve kandîd bin û rolê xwe bibînin. Her canibekê dî jî min divêt ez amaje vê bide em civakekê ayînperwer in. Ayînê me yê İslama pîroz jî dîsa rêkê bi me detin em hemî buwara da şûl bikin û em pêşewa bin û em şûl kin û em bê dudilî kar bikin. Lewa li wê jî gelek giringiya bi me jî hatiye dan ayînê İslamê jî da heta suretek jî bi navê Nîsa anku yê afretan ya hatiye xwarê em li wê jî wekû bêjin yê mifadar in. Belê diktore. Belê. Êdî weke te gotî jin rolê jinê gelekê bi bandor e, jin dibe di nava civakî de pêtir hestiyartir be, dilûvantir be, hezartir be, dûrbîna wê, dunyabîniya wê bo destnîşankirina pirsgirêkên civakê jî zêdetir be. Kewata di civakê me jî de bêguman rolê jinê weke te gotî te bi dirêjayê behskê berçav e. Her serdemê şoreşê de û heta niha jî û bi vê derfetê tê de dan. Her bû zanîna te derçûyên yekem, duwem, sêyem yên Kurdistanê hemû salê bara pitirê wan kiçin e. Yanî heta ji medresê jî zîrektir in. Êdî ev jî şansekê we ye. Kewata gelo di çarçovê destnîşankirina van pirsgirêkan de di nava Parlamanê Kurdistanê de bi hêviya serkevî wê çawa behs bikin, wê çawa rolê xwe bigêrin? Belê, em behs kin ez wek bi ser lîsta 190 ve. Ew lîsta henê bi tekîd programekê. Têr û teser yê danay bo va çar sala û bi wirdbînî û zanistiyane yê hatiye danan. Belê ez ji bîr nekem jî ez jî wek afretek dê çim xizmeta gel û welatê dixwe kem û bi taybetî afretê evro ke afret jî ya pêşkeftî ye û ya têgehiştî ye û ya zana ye û ya şaraza ye di hemî barê ciyanê de. Lewa çûna afretê jî bo wêrê jî her dîsa dê palder bîtin bo afretan dê hindek yasaya hindek gile û gazin dê tu wayê dî ev ê heko dibêjin afretê heyn em dê şên bine pireke di navbeyna desthilatê û xelkî de û em dê pitir afretê gehin û dê gile û gazin dê tu wa gehîne desthilatê. Û her dîsa me afretan jî gelek heko dibêjin arêşe jî yê teyn bes ser hindê re em xwe pêş diêxin û em Pilê di baş werdigirin hemî kara de heko ev rû kem sehkenê afretê pilê di başê teyn hem ji wezareta û hem ji damê dam û dezgehê di asayîşê û emnê û zankoya û hemî erda rolê afretê yê berçav e. Bes me heko te gotî ka em dê çi ken û çi bê çi bene wêrê rastî me gelek Heko dibêjin projeyê teyn, projeyê me jî min gote te lîsta 190 bi wirdiyê behs kirîn. Bes min divêtin ez nimûneka dî jî bêjim, ez hez dikem kar bikem li ser wê çendê afret afreta me ya Kurd an jî heko em bêjin bi giştî ya Rojhilata Navîn du erka birêve dibetin hem li mala xwe di xêzana xwe jî de kar diketin û ji dervey xêzanê jî kar diketin. Lewa em hez dikin wextê em çine wêrê em gelek xala li gel xwe ben û eko xwedê hez ketin em bine endam parleman. Meselen rêkxistina dewama afretê ye digel baxçe û dayîngeha ye. Gelek ca me afreta ev mişkîleya hey anku ev arêşeya hey. Zarokêt me bera me dê ji dewamê xilas bin heta em xilas bin ew bera me dê çine ve û dil nerehetiyeka li def me peyda dibîtin. Ez hez kem hingî em tewazinekê bêxine di vê qanûnê de em şên an dewama afretê kêmtir lê bêt an yê di baxçe û dayîngeha zêdetir lê bêtin. Ev êkiş nuqtaya gelek em ser rawistin. Çunku heko afreteka xudan şiyan bîtin û ya rîla mirtah bîtin biçîta mal heko afret ya pêgehiştî bîtin dê xêzaneka saxlem ava ketin heko xêzaneka saxlem ava kir dê civakekê saxlem me hebîtin û ew civakê heyê saxlem dibîte nimûne bo dinyayê hemiyê. Belê ev arîşe me ya hey. Arîşe te dî jî ez dê her ser rawistim keçê me keçê me keçê me wextê kar diken li kar kertê taybet ez hez kem amaje bi wê çendê bidem bila hindek em dîvçûna mafê wa jî bikin neêne îstîxlalkirin zêde kar pê neête kirin dewamê yanî wextê dewama wa ya rêkxistî bîtin ew wext bin ew ê digel keltûr û civakê me guncay bin çunku em civakek in me keltûrê xwe yê hey me me rênmayê xwe yê heyn em hez kin hingî ew kiçe jî ya parastî bîtin. Dîsan xaleka dî jî hera giring e kiça kar diketin ji derve ve em hez kin gerentiyek hebîtin wextê ev kiçe çîte karî û tête ve hat nûçûna wê ya gerentîkirî bîtin. Ev e jî hem bû hindê da kiça me gelek bişêtin karê xwe bi diristahî ji derve birêve bibetin û bişêtin di nav malê jî de û di nav civakî jî de ya serferaz bîtin. Belê doktor em ji bîr nekeyin ez bawerim te doktorayê di amarê de hey. Kewata ji bilî ewên te gotî taybetmendiya te ya mîhenî jî yê hey. Kewata bo vê yekê dê çi bike gelo? Belê wek te amaje pê dayî min ez profîsora harîkar im min doktoraya heyê di biwarê amar û matmatîka de û çendîn şehadêt nîvdewletî jî min ê wergirtîn di her di biwarê amarê de. Teb'an bê di dilî ez dê xizmetê bi ku xwedê hez ketin û biçime parlemanî dê bi kar înim va şehadêt henê û dê êxme di barê cêbecêkirinê de. Çunku heko ev rûke em sehkene welatê di pêşkeftî zimanê wa yê bûye jimare û data. Her welatekê pêşkeftî bîtin ev e zimanê wa ye. Ji ber hindê ev di warê min de, ev warê amarê de ez jî dê şêm vî warî di vî warî de hindek deytayê ti rasteqîne bên bîn me ber destê xwe û rêkê modern yê ti zanistî şîkar kem û heko ev rêkê tenê yê modern û ev datayê tenê yê rasteqîne me înan piştî hingî encamê va deytayê tenê û va jimarê tenê em dê danine ber destê hîzb û desthelata xwe dê kar ser ête kirin û ew karê henê jî dê bîte cihê dilxweşiya û hewlatiyê me, dengderê me, civakê me dê bîte xizmeteka berçav ya rasteqîne û rastgoyî. Helbete tu zanî diktore, Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi taybetî kabîna nehê bi cidî hewl daye ku şêwazê îdarekirinê taybetî yê dam û dezgehan bikete sîstemekê pêşketiyê serdemane û bi dîjîtalkirina vî sîstemî ke. Heta ev bi xwe ta çend handar e gel û û fiilen hîn di çarçovê karê xwe de yê parlamentariyê eger serkeftin bî hîviya serkeftî jî bî praktîze bikin. Ta çend giring e afretên taybetmend ji bo parlemanî bêguman biçin û li wir jî ji bilî ewa te gotî ser mîhna xwe jî kar bikin. Bêguman e bi dilxweşî ve heku te gotî me gelek dam û dezgehê xwe dijîtal kirîn. Ev e jî cihê dilxweşiya me ye. Ev e jî her dive gerîte wê çendê ku miletê me yê pêş dikevîtûn û yê pêşkeftî. Helbete her êka ev bawername hebin û di vî biwarî de bîtin û gehte Heko bêjin pila parlemantariyê bêguman e ew dê tiştê zêde întet meydanê de û dê hizrê ciyawaz înîtin û dê şolekî ketin hemî amar û deyta bin. Yanî şolekê meydanî yê zanistî yê modern yê rêkxistî bîtin. Çunku em pêdivî bi rêkxistinê ne, em pêdivî bi şolê serdemane ne, em jî bi zimanê amar û zimarê zimanê. Jimare û deyta baxivin da em jî bigehne miletê pêşkeftî. Belê. Belê doktora eger bes jimara xwe bêjî jimara te çande gel û ez bawerim te nego da bîner bizanin jî. Belê jimara min li ser lîsta 190 im ez jî diktora Kurdistan im jimara min 40 e. Bi hîviya serkeftî bî doktora. Birêz doktora Kurdistan Mihemed Tahir kandîda partî li Bazina Duhokê û li Duhokê.